Hunermend Hekîm piştî rêka stêra bi serkeftiyane bi dumahîkîne û çendîn karên hunerî encam dayîn, nûke jî kar di klîpkirina straneke nû de ketin. Hekîmî ê di vê çavpêkeftinê de da diyarkirin ka ev stran ji peyva awazên kê ye û ka çi layen di gel de tarîkar in ji bo klîpkirina wê û her dîsan got ka ew çi eger in ji bo girîbûnayê bo dirustkirina berhemekî û ka çendê dilxweş bû di gel kanala vîn û programê rêka stêra û spasiya programê Fox kir. Nav programên Vîn TV de elberî çendê programê rêka stêra bû. Merem ji van cure programan diyarkirina dengên xweş yên Kurdan û berniyazkirina dengxweşan û înana pêş û peydabûna derfetan ji bo dengxweşan. Stranbêj Hekîm yek ji wan hunermenda bû beşdarî di nav programê Rêka Stêran kirî û ta qonaxên dawiyê jî berdewam bûbû digel Rêka Stêra. Nûke stranbêj Hekîm mijîlî klîpkirina stranekê ye da ku pitir xizmeta karê xwe yê strangotinê biketin û berdewamiyê bidete hunerê xwe. Soza min û te gulê periyê nazekî dilê Soza min û te gulê periyê nazik dilê Domahî klîpa min ji berhemên wekî dibêjin berhemê Vîn TV bû. Awaza mamosta Hesen Şerîfî bû. Peyvên mamosta Rizgar Kêsteyî bûn. Her Vîn Production bû me çêkiribî. Em spasdarê wan jî kin. Rastî xwe li me kire xwedan. Bo em jî her wekî dibêjin qutabiyên qutabxana Vîn TV ne. Em ê li wê rê hatîn belkî xelkeke em ê bi wana dayîn wana niyasîn wek bernamecê rêka stêra. Esasê stranê mîlodiyê stranê wek deng û stûdyo me li Zaxo li Zeman Stûdyo şûl kiriye. Wek peyv û awasiyê di mamosta Cihad Babirî ne. Berhem jî rewşenbîrî harîkariya min kire wekî stran wek esasê stranê ji bilî ku bêjîn kamîrevan vîdeo klîp. Bêguman di cawazî hebin belkî car bo carê em baştir bibîn zîrektir lê bên wek hema di hemî şolekî de taban dê her baştir lê car bo carê em ya ji min bi xwe bo çûnê min dîtina min baştir ye. İnşallah bi anahiya Xwedê em ê di karê domahîkê de em neşên dirustayî tehdîd kein bes 20 rojekê dî inşallah dê li ser şaşet kanalên me televizyona bînin. Em spasiya bernamecê Fox dikin ku li vîrê amade bûn. Mandî bûn wekî dibêjin evîdiya me neşikand û hatine nav şolê me de Em ji dil û spasiyeka gelek geleka germ li hemî karmendên hewetkeyn û bernamecê Fox bi taybet gelek bi xêr hatin ser.